Duyemîn Filmfestîvala Amedê ji aliyê Akademiya Rojhilata Navîn a Sînemayê di navbera 22 û 25 Mehê de li Amedê hat lidarxistin. Festîval par bi piştgiriya şaredariyan hatibû lidarxistin lê ji ber ku îsal hikûmetê desta ser hemî şaredariyên li Amedê, Komîteya Festîvalê bi piştgiriya rêxistinên sivîl festîvalê lidarxist. Navê festîvala îsal Sînemaya Bêsînor e. Fîlmên li festîvalê de li holên rêxistinên sivîl hatin nîşandan. Yekê ji endamê Komîteya Festîvalê Zeynel Dogan ji bo deng Amerîkayê behsa festîvalê kir û got çima nav îsal Sînemaya Bêsînor e. Niha me got sînemayek bêsînor çima ji ber ku Kurdistan sînorê nas nake. Sînor ji bona Kurdistanê bêvatan e û sînema Kurdan da jî sînor bê manayê. Wekî din jî sînemayek bêsînor ji ber ku gelek vê demê dawî da festîvalan da em bibêjin gelek sansür hat kirin û me got eger ku em festîvalekê çêkin em li hemberî sansûrê jê me bîsekin û sînemayek bêsînor ji bona viya jî me got. Derhênerên fîlman bi dilsozî piştgiriyê dan festîvalê û mesrefên fîlmên xwe çûn hatina xwe ji kîsê xwe dan. Yek ji wan jî derhênerê fîlmê Kurdistanê Bilend Gündüz e. Fîlm li ser du hunermendên Kurd Delîl Dîlanar û Egîdê Cimoye û li ser trajediya mejiya Kurdan bi vegotinek dengbêjî fîlm hatiye ristandin. Êlî ew marîfeta dengbêj afirî lê 6 sala ku te ew xwast bi dil û can gerehî kurdewarî te lê xist eger te xwelin ne. Lê ev fîlma pir baş bû, yanî pir bala me kişand, pir kêfan bêrehat, destê we sax be. Çi dike bira bike? Ne lazım ev siyasetê qise bikim? Eva biryara girtinê îro festîvala berdewam kirin, ber spahêrî mezine. Fîlmê Kurdistan li çil festîvalan geriyaye û bi 16 xelatan vegeriyaye. Bilend Gündüz ji bo deng Amerîkayê behs ke bêka çima navê fîlmê xwe kiriye Kurdistan. Vê welatım ez seş welatım bêxelatım gula bağê rohulatım Kurdistan. Yani welatekî weqas em bêjin ba insaniyetî de weqas dewlemend xwezayî de weqas dewlemend li bêxelat. Yani Kurdistan dîsa Kurdistan. Yani divê rojekî Kurdistanek çê bibe ku eva trajediya neqewime. Yani eva enkî personel şexsî min em bêjin mesajekî peyamekî şexsî min e dixwast bedela derbas bikira çünkü filmî de trajedî heye, komedî heye, penaberî heye. Ji bo vî qasî me got Kurdistan yani. Kurdistanek çê bibe, statûkî çê bibe ku eva trajediya dubare nebe. Xecican Farxîn, deng Amerîka, Amed. Kulê tu kulê bikevî mala mistê karê sedê silikê jî êvar veke dalê muradê dest ketiye